Dem baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM wan bi xêr hatinin bi xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî. Wan aniha li me guhdar dikin ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo û bi şêweyek zindî tê weşandin ser rûpela Facebook Bûyer Erebî. Li dûv pêvajoya koçberan em qet nawestin, ji ber ku ew li kur bin serê gelê xwe yê Rojava bilind dikin. Rêz û hurmetê me ji hemû koçberan re heye. Lê koçberê serkeftî bêtir bala me wek ragihandin dikişîne, ji ber ku ew dikeve rojeva navdarî û afirîneriyê de. Mêvana me ya îro Çinar Ehmed Zilê ye. Çinar gopeleya 110 110 di nameya xwe ya master de ji zanîngehek Îtalî dest xistiye. Ji bo em ji nêz ve mêvana xwe nas bikin, em li vê parçeya vîdeo guhdar û temaşe dikin, vedigerin xeleka xwe berdewam dikin. Êvar baş, navê min Çinar Ehmed e. Ez ji Qamişlê me. Ez 16 meha deha sala 1992 çêbûme. Min sefa ewil û dudwa li Qamişlê xwend û sefa sisiya di sala 2000 dizê belişî vama. Bes ez û aîla xwe em derketin û em hatin Ewropa. Em salekê li Elmanya man û piştî wêna me vegerandin Îtalya. Em li mentiqak nêzîkî Palermo eyîşîn 14 sala teqrîben û piştî wê nam bekalorya stand û ez derketim ji wê mentiqê. Ez çûm Pîsa û min li wê dekê ilm lehya xwend sê sala min şehada xwe stand û piştî wê nam min qerrand ez bikemilînim xwendina xwe ez macîstêr jî bixwînim û min şehadak nih stand min xelas kir îsal. Û ana ez ez wezifîm ez li misteşfek nêzîkî cê ku min camea lê xwendî ez lê dişixulim û înşallah rokê ji roja ez bigihêm tiştê ku min dixwest bikim di heyatê de ez ser nexweşiya bixwînim û helekê ji nexweşiya re bibînim. Dema te xweş be Çinar tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema te xweş bi xwe min. Saet xweş û ev mecal dayî min ez miştexilim ser xwe û ser heyata xwe. Di destpêkê de serkeftin ji bo te û pîroz be. Sax be, sax be Rabbî. Çinar ev 19 sal 19 sal e tu dûrî bajarê xwe Qamişlo ye, tu heşt salî bû dema tu koçber bû. Çi tê bîra te ji Qamişlo? Zaroktî, bîranîn, hevaltî. Amina. Erê wala ev 19 sal gelekî dirêj in ji me re ne em dûrî mala xwe û merivê xwe û zehmet bû ji me re ne ewila êna wextê em derketin gelek tiştên bîra min tevlî ku ez biçûçik bûm jî yanî heşt sal hindik in ne bes gelek tiştên bîra min mala min tên bîra min xalanê min tên bîra min pîrik û kalkê min tên bîra min û tevlî riya mala min tê bîra min yanî gelek tiştên bîra min zehmet me re welatê xwe ji bîr bikine. Belê. Erê wela û bes yanî tevlî wilo jî em derketin û em bi hev re derketin aîla me baş mezin bû em bi hev re derketin û em bi hev re man heta dawî û piçkî ev dûrbûna welat sehltir bû ji me re. Belê. Te jiyana xwe li welatê Îtalya borandiye. Em ê hinekî li ser jiyana te li wî welatî jî biaxivin. Bi taybet çawa hûn hînê wê civakê bûn? Wala dizane yanî ewila ne wextê em ne ji Sûrî derketin em nehatin Îtalya em hatin em çûn Elmanya. Li Elmanya em mirtah bûn bes em hindikî man. Wextê em hatin Îtalya em me xelkin baş dîtin, xelkin ku alî me kirin û kêleka me sekinîn xasten fetra ewil ji bo alîkariya me bikin di ziman de û di di qaxeta de yanî me miletek gelkî henûn dît û gelkî nêzîkî me sekinîn. Ji me re ne gelkî zehmet bû bi xêra wan yanî. Belê. Û hêdî hêdî yanî em elimîn ser wana û em alî me kirin em çûn medresa me secilandin li medresa û em di nav zarokê wan de mezin bûn bes ti carî yanî me welatê xwe ji bîr nekiriye û me adatê xwe û teqalîdê xwe ji bîr nekirine em tim di rastiyê dieyişîn û evaya hişt em kêfa xelkê jî ji me re bê û alî me bikin gelkî. Belê, tu biçûk bû dema tu giya Îtalya, te çawa kir? Erê wela ez biçûk bûm yanî emrê min neh salî bû û ez belişîm herim sefa ewil dîsa yanî salê ewilî medresê nî ku min Sûrî kiribû min Qamişlê kiribû hatin mihandin yanî ez ewil dibelişîm û ez çûm medresê di welatekî yanî di bajarekî nêzîkî Palermo. Û hêdî hêdî heta hiştin salekê zêde ez bixwînim ji bo ez ji sefa ewil di têkevim a siya di hiştin ez mecal dan me ez salekê nexesirim yanî û piştî wê ez mikemiland xwendina xwe min bekalorya jî stend û piştî bekalorya ez hatibûm nêzîkî Pîza jê cama û min cama wan ecibandibû gelkî meşhûr e cama Pîza û nîzamek wê heye kêfa min jê re ji ewil di û min qerrand ez bêm vê dekê cama. Belê. Belê Çinar. Em ê bên li ser bijartina te ji vî beşîrê te xwest tu bixwîne, biyolojiya, ilûmul ehya, çima ev bes Ev beşê ha û mebesta te çi bû jî? Nav hemû beşa de. Zan ez gelkî difikirîm ez gelkî fikirîm bê kêfa min çi tê di heyatê de û ez çi dixwazim bikim di heyatê de ne û tim min dixwest ez nexweşiya bixwînim û ez karibim Piçkî alî însan bikim min û pêş bikev ji bo ji alî nexweşiya di û min ceriband ez têkevim tib jî bes li vê dekê zehmet fehsa tib û ez anim yanî nêzîkî tib li vê dekê ilm ehya ye û min got ez ê ji xwe re bikeminî ji ber kêfa min jêr tê. Belê. Sê salê ewil xwendin, kêfa min gelkî jêr hat û min qerar da bikeminînim û ez macîster jî bixwînim û xisûsî di macîster min nexweşî xwendin, min seletanat ser seletanata xwend û mewdû'ê min ê texrîcê jî ser seletanatê bûye. Belê ku em ser macîstera te biaxivin, destpêka xwendina te vî beşî çi zehmetî hatin pêşa te di vî beşî de? Zane zehmetiya wê na ewilî ser qaxeta bû berî gişî ji ber yanî qaxetê me ro divabû tim nîzamî bin û ême min vê dekê her sal neh dikir. Pişt re zehmetiya wê çî ez dihisim ev reyek min reya min in e. Zehmetiya xwendinê timê wextê tu tiştê ku bixwînî kêfa te gelkî jêr bi û êm kêfa min gelkî jêr dihat. Erê gelek kîmya tê de heye û gelek biyokîmya tê de ye bes yanî kêfa min jêr dihat û ji min re ne zehmet bû. Ez min dixwend ez teebîm rojê gelek saet dixwendin. Ders ez dibam dersa heta saet çar û piştî ez vedigeriyam mal û divabû min xwendiba yanî ewila wêna zehmet bû ji min re ez diteebîm ez bi trêne diçûm dihatim. Bes hêdî hêdî me re dielim ji ber gelkî sehl dibin tişt li pêşa me re wextê me re bi kêf û xweşî dike. Belê, gelekî baş. Naverok û mijara nameya te a master çi bû? Li ser çi bû? Erê wela li ser seletana xwînê bû. Belê. Me erê xelkin hebûn seletana xwînê bi wan re hebû mialeca wê nadikirin û bi xisûsî ser mialeca seletanê xwend. Ser 14 insana ez mirekizan ser 14 insana û me mialeca wan dikir. Belê. Mewdûek zehmet e û nexweş jî ji ber tu dibîni xelkê miqabilî te diqeherin û diêşin û aileyê wana jî diqeherin bi wan re. Wilo ewila êna piçkî zehmet bû ez ez van xelka bierfim ser van xelka û û ez qehrê çavê wan dibibînim û dilê wan dibibînim bes. Yanî nêta baş tiştekî baş ez bikim hişt alî min kir ez ser bixwînim û ser birekizînim. Belê. Ana mewdû'ê ku min ser xwend jî înşala wê ansa min û ekîpek ez pêr dişixulîm wê bikemlînin û înşala wê ser bineşirînin jî ser cerîdê ê ilm. Belê. We pele yekem ya herî bilind di Îtalya de we sten, we bi dest xist. Çawa ev serkeftin hat şopandin di wek wan bêjin malbat, zanîngeh, civaka Îtalî çawa şopand? Wallah kêfa wan gelkî tê ansam gelkî mebsût bû yanî giriyê wê dihat ji bo min dizane gelkî baş e elametek wilo bilind muhim li Îtalya ji ber ser esasê elametê tu tê şixulandin tu dikevi memela di tu dikevi misteşfa di yanî gelkî dirûrî ye elameta te bilind bi. Belê. Ew wek zaningeh, wek malbat û civak. Çilo xwe min dengê te nehat min? Min got ev serkeftina ku te kir 110 ji 110 te anî, wek zaningeh te got mamosteyê te gelekî kêfxweş bûn. Wek malbat û civaka Îtalî çawa li te nerî? Yanî elametê wan di vê macîstêrê de? Dibêjin min û çawa li vê serkeftina te nerîn, çawa bi te re bûn, malbata te? Gelekî mebsûd bûn me yanî ji min re mebsûd bûn jî û gelekî qedirîn ji ber yanî dîtin ez însanek xerîb û însanek Hatî welatekî nuh ji wan re gelkî diqedirênin û xerîb tên vê dekê û dixwînin û digihên elametê bilind. Belê gelekî baş serkeftin ji bo te Çinar. Em ê Erê wellah û ez ji ber ji bo cam û bavê min jî gelkî xweş bû cam û bavê wan a serê wan ji ber min bilind bû tevlî mervê min xalanê min yanî ji min re muhim in û kêfa wan tê û serê wan a ji ber min bilind e. Belê, serkeftin ji bo te Çinar. Em ê navberekê biçûk bistînin û ê vegerin pirsê xwe. Careke din hûn bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvana xeleka me Çinar Ehmed ji Îtalya me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye Çinar. Saeta te xweş. Belê. Çinar berê navberê me me li ser pelaya te a yekem te li Îtalya stend. Gelo ragihandinên wî welatî ev serkeftin çawa şopandin? Ragihandinên Îtalî. Em bêjin îlama Îtalî çawa serkeftina te şopandin? Wallah kêfa wana gelkî tê dizanin komek hevalê min î Îtalî û hene û gelek hatin wê rojê hazir bûn ji bo vî roja êrok gelek muhim ji min roja aîla min re kêfa wan gelkî tê wextê dibînin xelkin xerîb tên û yanî dixwînin û guh didin tiştin muhim û ne tiştê ne gelkî muhim di heyatê de. Belê. Ev ragihandin çi pirs te dikirin Çinar? Pirs pirsê wan ser mewdûê min e. Yanî meselen dipirsin dixwazin zanibin zehmet bû ji min bidin dû vî mewdûî û heg mehelek ji nexweşiyê dîtiye û heg yanî giş Pirsin ser mewdûê min in xisûsî ser wî ya. Belê. Ev ragihandinên Îtalî, gelo ragihandinên me yê Kurdî agahdar bûn li ser serkeftina te û romal û şopandin? Çilo xwanim? Ragihandinên Kurdî, îlama Kurdî. Nêzîkî te bû şopandin ev. Nûçaya te, ev serkeftina te? Erê walla erê. Tu ji me re bêje çawa? Alo. Xwe nêzîkî te kirin ev ragihandinê kurdî çawa ev romala te şopandin ez dixwazim bizanibim. Erê walla hemû ji min mubarekan kêfa gişa hat yanî xelkê gelkî kêfa wan ser min û û geleka telefon ji me re lê xist û mubarekan din ser şehada min û ser necaheta min. Belê. Gelekî baş. Her kes helbet dizane ku tu kurd i, hevalên te û mamostê mamosteyên te ê li zanîngehê. Ê çawa nerîna wan ji te re? Nerîna wan ji kurda re çawa ye? Zane piçkî zehmet li vê dekê ne heme qiseta kurda nas dikin bes ewila diarifin ser me gelkî dipirsin ser kurda û qiseta kurda û zanin çilo ji me zehmet e yanî ez wan li ber dixim gelkî û fêm dikin nêzîkî kurdan e. Tim ji min dipirsin ser merivê min bê ji ku ne û çi halê wan haliyên li Sûrî. Bes bi nerînek gelkî xweş li me dinerin û bi qedirê welatê me ezaba ku em dibînin û ezaba ku em dibînin her roj bo em derkevin û em li welatê xwe bibin. Belê. Bes zehmet e, ne heme qiseta kurdan nas dikin tu zani. Belê, nerîna wan a ji we re gelekî baş e, ji kurda re. Erê welleh gelekî baş e û hindik in kurdê Îtalya ne. Yanî wextê diarifin ser kurda nerînek xweş diarifin ser me û kêfa xwe ji me ror tînin û Nêzîkî me ne gelekî. Belê. Kurdê xwendevan di dibistanên îtalî de hene ya ên gihiştinin zanîngeha? Tu hinekî nav ji me re bêje. Welleh dizane ez geleka nas nakim di vê mentîqê de. Hene belkî li Sîçîlya qeliya mentîqa me nî berê bes ez geleka nas nakim. Di cama li cem me ez ez tenê kurd im. Kesî kurd tune ji xeyrî me. Birê min kurd bû ew jî ket cam'a û xericî bes gelek tune ne kurd. Belê. Çinar çi di bala we de heye ku hûn lêkolînan li ser çê bikin? Buhûs, dîrasat hûn li ser çê bikin? Ser mewdû'ê min yanî? Çi di bala we de heye demên pêş de? Walla tizan ana ez ser seretana gelekî dixwînim û ez ev tişt di bala min de yanî em kemilînin ser seretana em derman mualeca wan dikin xelkin ku mecalin din bi wan re tune yanî xelkê ku kîmawî û radyo diceribînin û hela hel nakin nexweşiya xwe ana em em diceribînin dermanin heb ma heba bidin wana û helek nuh bibînin ji seretana te. Belê. Tu dixwaze tu doktora jî tê dibixwîne? Tu xwendina xwe berdewam bike? Erê. Ez dixwazim ana zehmet tine ji ber hindik in doktorê di di vî mewdûê ku kêfa min jêr tê bes ez dixwazim bikemilînim û doktorak din bistînim înşaellah. Belê serkeftin. Ev beşê ev ev serkeftina te gelo tê berê xwe bide çi zanîngehê piştî vê serkeftina te? Tê bibe mamoste li zanîngehek îtalî yan çawa tu dixwaze? Wala ez ana tişkî gelkî nafikirim haliyen ez dixwazim bikemilînim û ez wezifî me ana ev sê ro yanî ez haliyen min hew guh daye şixulê xwe û ez dixwazim Guh bidim vî tiştî û bikemilînim. Bala te tune yê got here zanîngehê tu bibi mamoste? Ew gan bêjin tu bibi muîd li zanîngehê? Wa ana tiştek bala min tune na walla. Belê. Ez ez xwazim ro bi ro bieyşim bibîm bê çi li pêşiya min derdikeve û ez hêdî hêdî pêşî diherim. Belê. Ev beşê zehmet ku hûn dikarin çi biafirînin û diyarî vê gerdûnê bikin. Çilo xwa min. Ez dibêjim ev beşê te ê zehmet tu çi bala te heyî ku tu em bêjin tu îxtîra bike, tu biafirîne, tu çi tu çi bike? Tu diyarî vê gerdûnê bike. Tu alîkariya alemê bike. Erê wela nêta min ev e yanî ez biceribînim weda xweştir bikim yanî alîkariya xelkê bikim. Ez dibînim heyat ro bi ro zehmettir dibe bi alî nexweşiyê de, nexweşî nih derdikevin û wana di bîra min de ez alîkariya xwe bidim xelkê û alî wan bikim ji bo helekê bibînin ji nexweşiyê re. Belê. Li Rojavayê Kurdistanê zanîngeh çêbûne, gelo di bala we de heye ku hûn serdana Rojava bikin? Û şiret û alîkariyê bidin va zanîngeha? Wela çima na berê em tim dixwazin alîkariya xelkê xwe bikin, welatê xwe bikin, heg mecal hebe me ê bikin wela. Belê. Tu dixwazit vegere Rojavayê Kurdistanê û li zanîngeha tu bibi mamoste? Zanîngehê Rojava. Çima na ez dixwazim gelkî vegerim dizane ev 19 sal ez venegeriyam welatê xwe zehmet ji me re li vê dikê bes înşaellah bi dest me keve em ê vegerin. Belê. Wek me diyar kirî min tu beşê herî zehmet xwendiye gelo hûn çi şîreta li kurdên Ewropayê dijîn û govî beşî bixwînin? Hûn çi şîreta li wan Şîreta dikin? me ino zane şîretek me tenê heye ino wextê biqerirînin vêya vî vî tiştî bixwînin divabû yanî qani bin pê û kêfa wan jêr bê ji ber zehmet e yanî hek kêfa te jêr neyê zehmet e tu tu pêşî keve û zehmet e tu xelas ke divabû kêfa me re gelkî jêr bê divabû îra me re ji xwendinê re hebe û ji te'bê re hebe. Belê. Yanî hek kêfa te kêfa me re jêr bê û û me re bixwaze alîkarîkê bide xelkê ekîd me re dinecihê tê de yan zehmet gelkî. Tu şîreta li Kurdan ê Ewropayê dikin ku berê xwe bidin vî beşî? Erê walla êm ez şîreta gelekî dikim li kurdê me ku derkevin guh bidin vê û ne bes vê yek din jî bes yanî guh bidin tiştê muhim di heyatê de girokê ji roja me re serê me bilind bi ji bo van kurdê ku derdikevin û tevlî ezabê ku li welatê xwe dibînin karibin bigihên nê tiştê ku di nêta wan de yê tiştê ku di dilê wan de yê. Belê. Yanî a muhim me re here welatek din ji bo me re xurttir bibe, me re jîrtir bibe, girokê ji roja me re alîkariya welatê xwe bike. Yanî welatê me xweş bibe dîsa kê me re karibe vegere û me re karibe li welatê xwe şixulê xwe bike û alîkariya xelkê xwe bike. Belê, belê Çinar em hatin dawiya xeleka xwe ku gotina te a dawî hebe fermok. Wela gotina min î dawî ji bavê Mûca min re yû ji xwe hûrê min re ne. Ez gelkî şukra wan dikim li kêleka min sekinîn heta îro gelkî bi min teebîn. Ca û bavê min hatin bi min re heta vê dekê dej mala xwe dan ji bo kêleka min bisekinin ji bo alî min bikin. Nehiştin ez biteebim, nehiştin ez bişixulim heta ez nexericîm. Dan dû min, xwendina min ji wan re gelkî muhim bû û birê min jî alî min kirin gelkî kêleka min sekinîn. Şukra min gelkî ji wan re yî zane ez ti carî ji bîr nakim tiştê ku dê û bavê min ji min re kirine û ez tim diqedirînim ez dixwazim rokê ji roja ez binecihim û ez bigêm tiştê ku ez dixwazim bibim beş ji bo ez kêfa wan bînim ez bihêm serê wan ji ber min bilind bi û ez ez dixwazim gelkî serê xalanê min û wapanê min ji ber min bilind bi û xasten ez dixwazim Kurdê min giş li li Ewropa û li Sûrî serê wan ji ber Kurdê wek min bilind bi, kêfa wana ji bo necahetê me bên û û ez hêvî dikim rok rokê xort û qîzê wek min li Ewropa bigihên nefsa hedê guzgiyamê yê. Belê. Gelek spas ji bo te Çinar re îro tu bû mêvana me. Carek din pîroz be serkeftina te. Sax bi Rebî qisûra em efû bikin zimanê min piçkî giran e bes yanî ez ez gelkî mebsût im û ev mecal dayî min û ez biştexlim ser xwe û ser aîla xwe. Spas, gelek spas ji bo te, serkeftin ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Spas, gelekî spas, êvar baş. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe, em bi hêvînên we demek xweş me derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvana xwe dikim, Çinar Ehmed ku ji Îtalya ma re bû û spasiya hevalê xwe dikim Arîno Palo, Avan Cuma. Ez bi we re bûm Selam Ezîz heya demek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî. Li çi welat be û li ku deverê cîhanê be, mirov dikare serkeftin bi dest bixe. Lê tiştê ku her timî tê xwestin, hezkirin, îrade û xebat.